Pamuk ekiyoruz. Pamukun kilosu mesela geçen sene 60 dönüm için 9 bin liraya aldım. Bu seneki 22-23 milyara alıyorum. Bu çok pahalıdır zaten. Gübre pahalı, mozot pahalıdır. Bu yüzden pamuk fiyatı yok zaten. Böyle şeylerde zarar ediyoruz yani. Geçen sene dönümden 300 kilo falan aldık. Bu sene 400-450 falan inşallah kısmetse alırız yani Allah verse. Şimdi yağmur yağmazsa zaten çok sıkıntı çekeriz. Sontaştır, elektriktir. Yani bunların derdi çok çekilir. Bir de hesap sontaşın derdi çekilmiyor yani. Gelip ceza kesiyorlar. Ondan sonra çok sıkıntılarımız oluyor. Tabii ki şu an yaksa kârı var zararı yok yani. Yani yaksa sontaşlardan kurtuluyoruz. TEDAŞ'ın derdi çekmiyoruz yani. Ewl şuna erd hazır dikin. İlaca wî, gübrê wî, tapanê wî. Piştî wî em tê nîjata dê mîzerê em ê bajonê ewka wî. Û we me îro dest pê kire. Îsal baş bû, hewa jî xweş bû. Her sal me van çaxa baran tune bû, me pembo jî me dixist axa ziwa, me du rej av dida şîn dihate. İsal baş e, rehma Xwedê way, çok şükür. Ew ke yani. Baran heye, em vay ana pembo dixin rewayê, îşallah ê şîn were. Wele fiyeta toxim sala çûnê 80 bû, îsal biye 180. Û ji xwe mazot rojê 2 milyon 2 milyon tê serê. Û gübre zaten ji xwe buha ye, ew jî eynî şekil. Wele yani daha bûye em mecbûrî ji ber em erdê xwe vala neylin, em dajonê. Yana dê bêjî çîfçîtî maye, çîfçîtî nemaye. Çîfçîtî çiqa dere, berxerabûnê dere. Pembo sala çûnê me beklentiya me jê kire, me goyê zêde bibe, zêde nebû. Fiyetê wî ne gora dilê me bû. Destega tê bêjî a destegê ê bidana wî jî yani zêde jî nekirin û hîna jî her sal wexta pembo çandiniya meha Nîsanê wanê destegê jî didan, îsal jî wîya jî nedan. Wele îsal em ka nizanin, em ê ana ha bajon, ka halay durum ça bibe Xweda zane.